کادرێکی پارتیا دموقراتا کوردستان سووریا دبێژە چارەسەرکردنا دۆزا کوردی سووریێ bi rewşa Sûriyeyê giştî vegrêdaye Partiya PYD jî jîşkestin û ezmûna xwe li Efrînê hînfêr nebûye. Umar İsmaîl endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di çarçoveya beşdariyê di bultena Arkê de derbarê çareserkirina doza Kurdî Sûriyê çawaniya çareserkirina wê got ku Sûriya nmûneya welatê bêkêr e û hemî terorîst û hêzên li ser xaka Sûriyê bazirganiyê bi xwîna welatiyên Sûriyê dikin. Kadrê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got jî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî Sûriyê nikarîbû di demên borî de wek şandeka serbixwe di civînên navdewletî de derbarê pirsa Sûriyê beşdariyê bike. Partiya PYD jî jîşkestin û ezmûna Efrînê fêr nebûye çareserkirina doza Kurdî li Sûriyê bi rewşa Sûriyê ya giştî vegrê daye. İsmaîl Sarbar kir û got jî got vê derbarê de Efrîn baştirîn nimûne ye. Ne welatên zêlhêz û rêxistinên navdewletî yên bi mafên mirovan vegrêdayî bi şêweyekî rasteqîne ronî avêtin li ser binpêkirinên derheqê Kurdan tên kirin. Ew yek tê bi wateya ku hemî binpêkirinên derheqê Kurdan li Sûriyê bi giştî ronî li ser wan nayê avêtin wekû tê xwestin bi karê xwe jî ranabin. Derbarê rêkeftinên navdewletî yên girêdayî Sûriyê İsmaîl tekez kir ku rêkeftinên navbera Amerîka û Rûsyê ew ê bêne cîbjî kirin. Diriya rêkeftinên her du welatan de Tirkiye derbasiya Efrînê bû. Rejima Esed kirina ezmûnekê de daxwaz ji Esed hat kirin ku milîsên Îranê û çekdarên wan ji Sûriyê derxîne. Serbarî ku Tirkiye jî dixwaze derbasî rojhilatî Feratê jî be û ew yek wek qonaxeke pir zehmet tê. İsmaîl amaje bi rewş û rola Kurdan kir û got wek miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê mehêvî dikir ku enekesê di civînên navdewletî de wek şandeke serbixwe ji bo çareserkirina pirsa Kurdî beşdar bû baye. Med got jî ku enekesê dikarî sûdê ji kadr û pisporên Kurd yên di nava refên enekesê de kesayetên Kurd yên xwedî ezmûn û pisporî bike di nava destê de. Herwiha İsmaîl amaje bişkestina PYD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê piraniya deverên din kir û got welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji xwe re digotin piştî wê ezmûnê PYD dêl xwe vegere û dev ji kiryarên xwe berde û dê dest bi vekirina rûpeleke din bike. Hemî revandî û girtiyên Kurd yên tevgera siyasî li Kurdistana Sûriyê bi taybet xebatkar û alîgirên enekesê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji zindanên xwe serbest berde. Dê berê xwe bide tevlîbûna desteya enekesê ji bo çareserkirina doza Kurdî bi hêzên navdewletî re lê ew yek nehat kirin.